ورزê palahî û çinîna zeviyên çandiniyê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Kemûn, gijnî û nîsk wekî destpêkê tên çinîn û çinîna zeviyên çandiniyê yên serekemîna genim û ceh piştî wan dest pê dike. Ji bo çinîna zeviyên xwe li nav zeviyên gundên derdorê lê patozekê digere. Nureddîn dibêje ji ber kêmbûna patozan ew bitirsin ku çinîna zeviyan îsal dereng bimîne û dubare bûyerên şewtandinê encam bidin. دراسته هنا پیدا بن بس نسبة وانا بشكي كيما يعني عالم تخاذي زوراج نرزقي خو خلاص بكن شواظ ما شواطاش ترسي بار يعني وبهيفينج إدارة ذاتي جي جو أوجي تجاهي في عالمي دا إطفائية خو تشتد آلية وادا جاهز بكن. Li gorî rênmayên rêveberiyê ji bo rêgirî li ber rûdanên şewtandina zeviyên çandiniyê biryar hatiye standin ji bo her kesê ku bê wergirtina rêdanê di nav zeviyên çandiniyê de bêdîtin dê tûşî sizayên yasayî were. Li aliyekî din jî tîmên agirvemirandinê herwiha hêzên ewlehiyê di Amedebaşiyê de ne. جاهزين اطفائيه التربسبيه جاهزين على اي ندهه ام وەکی ناوەندە ئاگرڤەمراندنê یا باژارۆکەی تربەشپیە 24 دەمژمێران دامادەباشیە دەنە ji bo rê li ber bûyerên şewtandina zeviyên çandiniyê bigirin ji xwe ne tenê em hemî tîmên me li bajar û bajarokan belav bûne ta bi tîmên ewlehiyê û yên tenduristiyê jî em hemî damadebaşiyê dene. اذا كان مفتعل او غير مفتعل احنا جاهزين. Li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê nêzî 1.500.000 donum ji zeviyên çandiniyê tenê bi genim û ceh hatiye çandin. Heta nînha tenê du bûyerên şewtandina zeviyan encam dane. Li navçeya Şedadê nêzî 1000 donum ji zeviyan hatin şewtandin. Her wiha li navçeya Amûdê jî nêzî 8 donumî. Lê sala borî zêdetir ji 500.000 donum ji zeviyên çandiniyê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê şewitîn. Candar Şernexî, Kurdistan TV ji navçeya Tirabespiyê.